Ê ku dixwaze ê ku dixwaze pirsê xwe hebe, ew ê xwe hebe. Hinek hevalên me çûn, em karin bersîvê bidin. Kerem kir rûnin hevalno. Hevalno rûn hevalno. Gelê millet rûnin rûnin. Rûnin. Gelê millet rûnin. Hevalno rûnin. Rûnin em kanibin arzu bibînin bersîvê bidin. Gelê milletê me, gelê heval û dostê me, gelê milletê Kurd, em hêvî dikin hûn qisûra me lê bibûrin. Heke pirsê millet hebe, em dixwazin hinek bersiva bidin. Milletê bixwaze rûnê kerem kir rûnin. Wê bixwaze herê bi xêr û silamet hatî. Lê hêviyê me di partiyê me de nehatibû. Hêviyê me ji bo mezin bûn. Bera bên rûnê, bera bên rûnê. Kerem kir. Da bera bên rûnê. Heval lê biborin. Hêviyê me di partiyê me de mezin in. Û partiyê me jî mezin in. Îro va yeketiyê dîrokî vere li vê derê piştî bi cem kom bibin Bera bên rûnê be. Ev hevalê me ivane şunu kerem kirin. Ha. Gelî beşdarên hêja, gelî beşdarên hêja. Em belê, em dizanin gelek pirs di serê we de digeriyan ku hûn ji me bikin di vê roja dîrokî de. Lê mixabin biryara me ew bû ku em ê tenê îlan bikin vî proje ji bo çareserkirina krîza navnetewî ya Sûrî. Ê pirsê wî hebe, em wek sekreterê partiyên yek bi yek tena em dikarin bersivê we gişî bidin ku nerîna me rast e. Ev proje ne vekiriye heta dawî. Ev proje bi demek kurt ve girêdayî ye. Em dizanin derfet li pêşiya rejîmê derfetek gelkî kurt e û em vê derfetê didêne ku ew jî karibe alîkariyê bike ku ji ji şêwên çareserkirina ewlekarî û leşkerî berde ku em karibin tevdê di kongirekî netewî de geftûgoyê li ser rewşa Sûrî bikin ku em karibin bi biryarên çareserkirina pirsa guhertina demokratîk di Sûrî de pêk bînin. Lê wek proje dibêje wê tu bingehê geftûgoyê tune bi heger rejîm dest pê neke, tund û tujiyê nesekinîne, heger dest pê neke girtiyên siyasî bi tevahî bernede, heger dest pê neke gewrkirina zindana neke wê ev geftûgo bêguman di derîkî girtî de be. Em di demê bê de wê helwestek meydin hebe heger rejîm bersîva vî projeyê nede. Û saeta we xweş û spas ji beşdariya we re û spas ku we ev tehmûl kirin nîv saetê. Dakaki. Gelê xwişk û bira îro rojeka pîroza dîroka gelê Sûrî û gelê Kurd e. Îro û berî mehekê me karîbû partiyên Kurd her nihê di encûmena siyasî de Her du partiyên Meclisa Am de Partiya Yekayetiya Yekîtiya Demokrat PYD em hev re peymanekê çêkin ji bo îdara va Iraka Am ya li welêt çêbibê. Îro 14 Nîsanê de Me karîbû em nameke hêja bigihîne gelê xwe. Gelê Sûriya bi hemû netewê xwe ve, bi hemû olê xwe ve, bi hemû civatê ê miletê Sûrî. Îro çareserkirina pirsgirêka Kurd pirsgirêka Sûrî de bêguman em dixwazin bi destê welatparêzê Sûrî çêbibe. Em naxwazin welatê me bibe mesreha ji destên derve re. Em naxwazin welatê me xwîn bê rijandin. Em naxwazin xortê me, ciwanê me, qîz û lawê me di girtîgeha de bin. Em dixwazin gelê Sûriya azad bê, jiyaneke demokratî derbas bike, jiyaneke weke hev bimeşênê. Ji ber vê yekê ev mubadera ha, ev proje ha projek welatparêzî ye. Ev proje ha pêşiyandin ji hemû hêzên Sûriya ve ku bi hevdû re karibin vê pirsa çareser bikin, vî welatî biparêzin ji kesên ku dixwazin vî welatî bikine mesrehek ji bo berjewendiyê xwe yî taybetî. Em dibînin ku rejîm gerek mubaderek bike, gerek hêzên Sûrî tevayiya xwe destê xwe bidine hev, bi hevdû re bicivin, bi hevdû re bigihine peymanekê bi aliyê guftûgo çêbibe, danûstandin çêbibe. Ji ber vê yekê divê çalakiyê ku çêdibin serbest bibin. Divê girtiyê siyasî û girtiyên pîr û baweriyê bêne berdan. Ji bo vê yekê divê haleta tewara ji welatê me rabe. Ji bo vê yekê divê ev guftûguha bi aliyê kongrek netewî am giştî Sûrî de çêbibe. Ji bo avakirina welatekî azad, serbest, demokrat. Di vî warî de ne mumkin e Sûrî yekîtiya wê bê parastin bê parastina mafê hemû netewe. Sûrî welatekî weke buxçekî gula ye. Gelek netewe, gelek ol tê de hene, gelek ziman tê de hene, divê hemû serbest bin, azad bin, di bin beyreqa vî welatî de. Divê welatê me bi destê hemû partî, hemû welatparêzê Sûrî, komên sivîl, komên jin û xorta bi hevdû re destê wa destê hev de bin ji bo avakirina welatekî azad, serbest, hemû netewe bi biratî bi hevdû re bijin û win tev de sax bin. Û spas ji hatina we re û destê me destê hev de ye û em hêvî dikin ev komcivîna her 12 partiya bibe komcivîna hemû miletê Kurd, karibe hemû partiya, hemû komelê xorta, jina, hemû komên sivîl ê mafê mirov hemû bi hevdû re vê yekîtiyê ferehtir bikin, bibe yekîtiya miletê me bi tevayî û win tev de sax û dest bi dest ve bo avakirina Sûriyeke demokratî, bo welatekî serbest û azad û bijin û saeta we xweş. Hevala welatparêz me gelekî spas ji bo we giştiya û rojeke diyarokî bi me da jiyankirin. Li vê derê em naxwazin hîn axaftin zêde bibin, hîn nêrînê dîn derkevin. Ji ber me gelekî bi ser dema xwe xist. Gelekî spas ji bo hatinê we giştiyan. Gelî dost û bira, gelî hevalên hêja. Hatina me li vê derê bi rastî. Ez wek nûnerê Partiya Azadî û yek ji wan hevalê 12 yê rûniştî, dengê min jî tevî ê we yê. Me birî, me ne bi temametî kir. Kêmayî bû eva ye. Divê em bi mêranî bêjin ev kêmaya me bû. Ji ber heger em kêmayê xwe ji wir nebêjin û em ji hev re nebêjin, em naxwazin ew kêmayê me derman bibin. Ji ber vê yekê dibêjim ev kêmayî bû. Em hatin ji wir bêjin ev çi bû? Eva me xwend çi bû? Eva me xwend ne beyanek bû, ne daxuyanî bû. Eva me xwend namek bû hinek meaniyê wê kwîr hebûn. A yek partiyê me destê xwe xistin hev karin di rojê tengê bi zehmetiyê dikarin bibin yek xwe bidin ser hev. A du da em cuzeke ji vî welatê Sûrî. Em doz û daxwazê miletê Kurd ji roja roj de hetanî îro, ji roja roj de hetanî îro me bi mesela demokratêtê û mesela welatê Sûrî giştî girê dayê. Ji ber vê yekê ev tiştê Sûriye têr derbas dibe û em cuzeke jê nerîna me jê çi ye? Em bi çi rengî dixwazin ev mesele hel bibe Sûriye? Ev ezma Sûriye tê derbas dibe, çilo ev ezma hel bibe? Nerîna va partiyê me vê tevgera siyasî Kurdî ji bo hela ezma Sûriye tê derbas dibe ev a yekemî, a herî, a serekî ye. Ya din da em doza Kurd çilo tê dibînin? Yekê ji ber vê jî doza Kurd hinek ji evê dijîtiyê evê muaredê dibêjin mesela Kurdî mesela seqatî ye mesela eqeliyet qewmî na. Heger em şirîkê vî welatî ne em dibêjin Sûriye miletek şe'bek muteeddid el qewmiyat yanî ne qewmiyat tenê ye. Ereb in, Kurd in, Siryan in, ew in ew em dibêjin ev in. Em nerînê xwe ji vî miletî re xuya bikin. Wextê ku Sûriye bi vî rengî em giş şirîk in, doz û daxwazê me ji wê xuya bin bi çi rengî ne ê wekû Kurdê Sûriye. Doz û daxwazê me ne ê ne ê mêvanan e. Em şirîkê vî welatî ne. Em şirîkê vî welatî ne di siyaseta vî welatî de, di serwa vî welatî de, di di tengaya vî welatî, di feraya vî welatî de em şirîk in. Adil, em dibêjin em bi guhertirên re ne. Guhertirên di dinyayê tevlî çêbûn îro di mintiqeya erebî ku nav dijî Sûriya wek ciz'ê mezin tê ereb in. Di vê mintiqeyê de em îro dibînin em jî ser riya guhertinê ne. Em ketin li ser riya guhertinê. Ew guhertin ne înqîlab e, ew guhertin em ji meweqeyê istimdadê herin meweqeyê demokratiyetê. Ev guhertin. Ji ber vê yekê miletê me ji roja roj ve bi guhertinê re a di cîhanê guhertinê re a îro em jî em jî tê risttir. Di dûrê karê me yî çalakî me xwe jê nehiştî. Karê çalakî Kurdê me li cehda ew jî wek xeynî xwe. Tevî partiya me pa nekirine, partiya me negotin werin dakevin cehda tu partiya li Sûriye kesî negotiyê. Lê em bi daketinê re heqê muzaherê heqê, heqê tezahurê heqê, heqê daketina cehdê heqê. Heqeke destûra Sûrî, destûra Sûrî jê gotiyê îtîrafê kiriye. Destûra Sûrî dê îtîrafê heye heqê daketinê. Millet tebîr dê em bi daketina silmî re ne, em bi daketina hedarî re ne, em ne bi daketina xerakirinê re ne. Em dixwazin tebîr em demokrasiyetê dixwazin, em hurriyetê dixwazin, em wekheviyê dixwazin, em çareserkirina doza gelê Kurd li Sûriye dixwazin. Û silav û hurmet ji we tevdar e û spas ji guhdarîkirina we.